Di serî de em sersaxî ji bo hemû qurbaniyên ku di erhija erhejandina ku di şeşê meha di duwa de çêbûyê him li Tirkiye û li Sûriye em sersaxî ji malbatê va qurbaniya û sersaxiyê ji hemû gelên me yên Sûriye bi giştî û Tirkiye re em dixwazin. Her wiha şifayek acil ji bo hemû birîndarên ku di vê erhijê de birîndar bûyîn em dixwazin. Heremên me di Bakur Rojhilatê Sûrî de û bi tevahî Sûrî him di krîzekî di rewşên şer de derbas dibe. Bi taybet heremên Bakur Rojhilatê Sûrî ku di salên şer de û şerên li hemberî terorê û dagirkirina ku li ser heremên me, ambargoya ku li ser heremên me ji aliyê dewleta Tirk û çeteyên wê û ji aliyê rejîma Sûrî ve didê meşandin. Û bûyerên ku dawî di erhija erhijandina ku çêbûyî de him aloziya him bi giştî Sûrî û di heremên Bakur û Sûrî de zêdetir bû. Rêveberiya Xweser bi gelên xwe re ji bo arîkarî, ji bo destekdayîna kesên ku zirar dîtin bi erkên xwe yên mirovahî, bi erkên xwe yên exlaqî ku di nava kampaniya arîkariyê de li seranserî Bakur Rojhilatê Sûrî dest bi kampaniyên arîkariyê kir û gelên me û Rêveberiya Xweser bi hemû îmkaniyat û derfetên ku heyî ji bo ku arîkar bin bi her kesê ku zirar dîtî re û di nava vê kampaniyê de rojane him ev lojîstîk, sotemenî hemû arîkarî tên şandin ji bo heremên Sûrî giştî û Bakurê Bakur û Rojavayê Sûrî. Lê ema dewleta Tirk û çeteyên wê û rejîma Sûrî heta niha rê nedaye li pêşiya van arîkariyên ku ji aliyê Rêveberiya Xweser û gelên Bakur Rojhilatê Sûrî ve bigihên van herema. Di wextekî de ku bangewaziyên Rêveberiya Xweser ji bo hemû hêzên navnetewî, ji bo Umam Mutehîde, ji bo Meclis-il Emin, ji bo hemû hêzan got li vê rewşa mirovahî de her kes êdî bi erkên xwe û berpirsyartiyên xwe yên însanî û exlaqî re bin û hemû deriyên sînorî vebin li pêşiya di vê karîsetê û li pêşiya arîkariyên mirovahî. Lê heta niha ev sîs ev ev hêzên han bi berdewam in bi girtina van deriyan li pêşiya arîkariyan ku Rêveberiya Xweser dixwaze bigihîne van herema. Her wiha bi girtina deriyê Til Koçer heta wekî niha ku bi qerarekî siyasî ji Meclis-il Emin hatî girtin, evane him aloziya mirovahî him di heremên me de û him bi giştî Sûrî de zêdetir dike. Ji bo wê ev kombûyîna me em vê mesajê digihînin ji bo Umam Mutehîde, ji bo Meclis-il Emin, ji bo hemû hêzan ku êdî bi erkê xwe û berpirsyartiyê xwe re bin. Li pêşiya vê karîseta han hemû deriyên sînorî gerek li pêşiya arîkariyên mirovahî werin vekirin û bi taybet deriyê Tilkoçer. Ji bo wê em vê mesajê em ê niha bigihînin vê navendê, navenda Umam Mutehîde ku mesaja Rêveberiya Xweser û gelên Bakur Rojhilatê Sûrî bigihînê we ku gerek her kes berpirsyartiyê xwe re bê, Rêveberiya Xweser hemû deriyên xwe vekirine ji bo arîkariyê, ji bo ku bibe rê li ji ber hemû arîkarî û destekdayînê ji her derî ku werin Rêveberiya Xweser heremên wê deriyê wê vekirîne ku ev arîkarî bigihin van ciha. Ji bo wê gerek ev deng, ev xwestekên me gerek bi cî werin, deriyê Tilkoçer gerek vebên û hemû deriyên li aliyên Bakur Rojhilatê Sûrî û tevahî Sûrî gerek werin vekirin li pêşiya van vê karîsetê û ji bo arîkariyên mirovahî. Careke dî em we teva spas dikin, banga xwe careke dî dubare dikin gerek her kes bi erkê xwe yê mirovahî, bi erkê xwe yên exlaqî gerek rabin. Okay.